Ey vîn, ey dara kok dayî li erda dil û xwer û vexwer xwîna min va ez dikim bêm nik te. Lê belê dibe ku dîsan weke her hevdîtinên min dîtir. Ev bêjeya bêyo, bêjeya çi bifeke ji hewşa devê min. Ey vîn, ey dara tim li dil bijîn û jiyan. Ev her du tîpên bilêvkirina wan ya bi hev re kîteyek û bi qasî bar û serbarê her hêstiran bi teqil xwe bar bikin li lêvên min û bibin asteng ji ken û axaftinên bîbikên çavên me re. Ey vîn, ey dara bi pel û kulîlkên xwe li sînga asîmanê dilê min bûyî stêr û hîv. Ey remza paytexta dil pê bi rewşen. Dilê xwe bê agah bihêle tu bi vê yeka min. Û dil pê xemdar neke. Ey vîn, ey bihuşta ji çûka dil re bê derî. Va ez dikim vê nikte. Dizanim dê ev car jî mînanî wan carên dinê be. Wê biqirimin lêvên min û ez ê ji te re bilêv nekim rewşa dilê xwe.